Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan, em di hîn di meha ezîm da ne. Meha bi qedr û qîmet li cem Xwedê Teala ne. Xwedê Teala ser vê mehê dibêje eyyamen me'dûdat. Rûne têne jimartin, bes rû hatine jimartin ew riyana wê biqedine gelê misilmanan. Emir diqedê, rû zû darine, ev fersend kir, bira ser me ra boş derbas nebe va rê melûm gelê misilmanan. Bînê ku qedr û qîmet e va meha, hedîs ne hene bi qedr û qîmet in Xwedê Teala tê de gotî, pê me, pê em bigirin fersend kin vê mehê boş ser me ra derbas nebe. Çi dibê dibê kullu amelî bnî Ademe leh îlle siyam fe innehu lî we ene eczî bih. Emelî bî Adem gij wir rê. Her tişt. Rocî ji min rê. Ez kê ecrî rocî cihê pê dime. Leanno ku tu sebî xatirî Xwedê Teala xwe tî birçî dikî. Ey emel çi kar be riya dibe tê de hebe, hesbandin tê de hebe, şirk tê de hebe, îlle rojî mabênê te û Xwedê Teala dê gelê misilmanan. Îlle siyam we ene eczî bê. Ez kê ecir pê dime. Ecrî wî cihê ecrî rojî gelê misilmanan. Kemil dike hedîs dibê. Weîzâ kâne yewmu sewmi ehedikum fela yerfeth we la yesxeb. Got wextê we yekî rojî girt meqehe, teng mebe, şorê boş meke, dawya meke, milet re mevê ez ê bi rojî me dûre mekevin. Lazim însanî rojî weqar li ser bê, heybete li ser bê, xuşûe li ser bê û wê rojî xwe fayde jê girtibe gelê misilmanan. Got ger rojê bigirî, dinyayê xwe biqeherînî, bi mala re gî dawê bikî, bi alemê re dawê bikî vê rojê mekre gelê misilman. Rojî te gir ke te dûre tiştê xerab xe, dûre fi'lê xerab xe, dûre şûrê xerab xe, exlaqî te kê rind bikê. Va meqseda îbadetê Xwedê Teala li gelê misilman. Vê eger tî rojî bû, meqeher, şora meke ku kesî te re dawî kir, bê ez ê bi rojî me. Ez dawê nakim. Exlaqê min, tebîetê min, va exlaqê ku min ji rojî rakirî, li min lazim fayde bike. Ez şoran kesî re nakim, ne di rojê de û ne be'dî rojê de gelê misilmanan. Pêxember eleyhîsselatu weselam hedîsê de dibêje jî, Wellezî nefsî biyedih, Bû Xwedê ku nefsê Muhammed eleyhîsselatu weselam dest da, lexelûfu femî saim etyebu indallahi min rîhil misk. Ew binê xavî ji devî însên tê, însanê bi rojî, ewa li cem Xwedê Teala ji misk û emberê çêtir e. Ji binî miskê xweştir e. Çiqas qedr û qîmetek Xwedê Tealan dayî mehê rojî ye gelê misilmanan. Divê welî saîmî ferhetan, însanî rojî di kêfxweşiyê li ser in. Çi ye kêfxweşiyê wextê ku fitaran vekir, li ser fitarê xwe vekir, Ya Rabbî hemd ji te re, şukur ji te re. Eno te kire qismetê me, me rojîya xwe kemil kir hîro. Hemd û şukur ji te re ku me îbadet ji te re kir. Hemd û şukur ji te re me emrê te anî şûnê ya Rabbil Alemin. Kêfxweşbûna yekê fitaran e. Kêfxweşbûna mezin rê qiyametê ye jî. Weçay tu çûyî huzûrê Xwedê Teala Xwedê Teala ecrî rûcê da te. Divê xwestiya sal danzdeh mehê Xwedê Teala rûcî ba. Xwestiya mehê rûcê neqediya. Le'enno Xwedê Teala ke ecrî wê ke cihê bi te dê gelê misilman. Fe Xwedê Teala me ji vê ecrê vê mehê me'lûm mehrûm neke înşallah.